Em serî de xêr hatina we dikin û em dibêjin qombila ser serokatî hatî çêkirin ji ber fikrê serokatî mezin e, fikrê serokatî gelek e. Ji fikrê serokatî tirsin îro zê bêjim vê mehê de meha panzdeh Şibatê komplo ser serokatî hate çêkirin û serokatî hate girtin. Ji ber serokatî zane bû. Însanekî zane, însanekî zê bêjimî fikrê wî mezin bû, fikrê wî weka weka yekî bi delîl, bi delîl e. Tiştê ê herî baş ji ber vê kê serokatî 26 sala li hepsê de ye. Û serokatî heka ne hevçendî xurt ba 26 sala nuha ez ê bêjim dest danîbû nuha Xwedê neka tiştin pê hatibû. Li wir de jî î azad e. Hevçend name û hevçend zanebûn û hevçend tiştê baş ji Kurdîniyê re, ji Kurdan re çîna, ji PKK'ê re, ji hemû aliyê eskerî zanebûna xwe jê re çîne, dibêje hûn ê wiha kin, wiha kin. Ji ber vê kê dibêjin heka serokatî hate berdan, hate azadkirin, belkî em wisa ne bi dilê xwe bin, ne bi kêfa xwe bin. Ji ber vê kê ev komplo ser serokatî çêkirin, ji ber serokatî zanaya wî heye, meznaya wî heye. Tiştê ê ka ez bawer nakim li dinyayê yekî ji wî xurtir hebe bi fikir û zanebûnê. Fikrê serokatî naye ji bîrkirin jî û naye windakirin jî û reyê xwe fikrê wî bûye dareka Em mezin dareka rê xwe şaxê xwe berdayne hemû deşt û çiya li çiyayê Kurda heta bi çiyayê Şingalê fikrê wî li her derê bela bûye li dewleta li dera li dinyayê ji ber fikrê wî gelekî mezin e û gelekî zane ye û fikrê wî dibêje bila însanî azad be. Bila însan weka yek be. Însan yekû do nekuje, ji yekû do neqehire, ji yekû do aciz nebe, ez ê bêjim ji yekû do nehepside. Hemû vêk re bijîn, her olekê, her netewekê, herekê ol û bawerî û netewê xwe serokatî dibêje vêk re bieyîşin û vêk re xwe zane bikin û xwe şer re biparêzin û û bindestiyê jî heka şer hat bindestiyê jî qebûl nekin. Fikrê wî li vir de dibêje ti cara bindestiyê qebûl nekin û li aliyê jinê jî de dibêje bila jina azad be, jin ne a nêv çar dîwara ye, çaxê jin karibe Belkî aka ne li aliyê fikrê serok de be dibêjin jine nezan e. Jina girtî ye, jin kêrî tiştekî nayê, jin xêr cirûfkê malê ye, jin kare gelek tişta bike. Fikrê jinê li pêş e, fikrê serokatî, fikrê jinê wiha qewî bû şoreşa Rojava, fikrê jinê hatiye avakirin. Bawer bike ji mêra bitir îro li ber xwe din û zanebûna jinê heye ji ber Serokatî ev rê dayê û piştgirî da jinê. Serokatî li hepsê de dibêje zî azad im, li wir de li ber xwe de, li wir de zanebûna wî heye, li wir de zane çi wê çêbe. Li vir de dîm herb û kuştin û serjêkirin û ez niza vê ca mesela wî çawa ye, li vir de ne di azad in. Çaxê haka ev aştî çêbûba wê di azad bana. Aştî çê nabe. Siyaseta dewleta, siyaseta Emrîka, siyaseta Tirka, Siyaseta xêr Tirkiya û Amerîka jî dewlet hemû xwe dikine yek û dibêjin bila nekê ser vî fikrî dîm şer û qetil'am û kuştin hebe. Ji ber vê kê miletê wî ney azad e. Jin naye şikênanin, jin wê her li ber xwe de bi seda bikujin, bi hezara bikujin weka ew keziya wê keçê Û jê kirîn wê bi hezara ra ew keç wê li ber xwe de û naeşkînan. Li vir de fikrê serokatî ew jin qewî kir, ew jin zane kir û jin kare gelek tişta bika, jin na kole ye û jin na bindest e bes milet malê Ez ê bêjim silta dewletê li ser zilam e, zilam jî silta xwe li ser jinê dike. Li mal de kole dibîne. Jin na kole ya ka jin kare hevçend zaroka, hevçend malê, hevçend. Şoştin, xwarin, vexwarin, her tiştî bi rê ve dibe, kare şoreşa xwe jî bike û kare xwe biparêze û kare silehê rake û kare û madî jî nuha tekoşîna jinê dengê wê li dinyayê hemûyê bela bûye şoreşa jinê, zanebûna jinê. Jin dibêje ez ti cara koletiyê qebûl nakim, ez xwe bindest nakim, ez xwe na selimîn me dijmin. Ne tenê Tirkiya ev serokatî heye li hepsê kir, Dewlet hemû nuha belkî nuha Amerîkayê li ber e jî bes bi navê Tirkiya li hepsa Îmralê de li hepsê de ye. Îro li vir de ne bi tenê Tirkiya wî heps dike. Amerîka heval e. Amerîkayê li ber e ji gotina herezê di wî Amerîkî ne. Bes li vir de Tirkiya êrîşî ser fikrê wî dike. Ser Êzidiya, ser Kurda, ser navê Kurdîniyê êrîşî hemûkê dike. Li vir de ji fikrê wî ditirse. Belê em dibêjin serokatî ne bi tenê şexsek e, weka fêristek e bi rastî. Heke serokatî azad bû, azadiya gela jî, azadiya mileta jî, azadiya bindesta jî wê çêbe, wekhevî wê çêbe, zanebûn wê çêbe. Ji ber vê kê nahêlin serokatî azad bibe û ev ê tehde û neheqî jî li mileta kirîn, li netewa kirîn. Serokatî ew zanin, serokatî wê hesabê ji wan xwaze. Ez ê bêjim hima nuha Barzanî te'de li me kirine. Rast e DAIŞ'ek bû hate ser me. Barzanî Êzidî firotin. Gohger rojekê ez ji hepsê derketim ez ê berî hemûka hesabê keç û jinê Êzidiya ji mala Barzanî ji Barzanî bi xwe zê xwazim. Zê hesab jê xwazim. Li vir de ew dewletê te'de û neheqî li mileta kirîn, li kurdîniyê kirîn, li netewa kirîn. Li vir de nahêlin serokatî azad bibe. Serokatî hevçendî li hepsê de ye. Ji ber ev vê dike fikrê DAIŞ hilgirtîn, DAIŞ bi rê ve birîn, hemû kamîrena, hemû zanebûna, hemû hilgirtiya her kî li Kurde be zanin kê çi kiriye. Ev vêka em dibêjin mafê mirova diparêzin û û însanetiyê diparêzin, ew jî bûne şirîkê ê vê kuştinê, vê qetliamê, vê zordariyê, vê zilm û zoriyê. Bes em ê her li vir de bangewaziyê kin. Bangewaziya me însanê ke karibe, însanê jê bê, însanê bi destê wî çêbibe, serokatî azad bibe. Em hîviyê ji Xwedê dikin serokatî zû azad bibe û bê nêv miletê xwe, nêv kurdîniya xwe, Belkî ev qezl û xwîn radibe bahwer bike heke serokatî azad bûbe, belkî ev qezl û xwîn û ev serjêkirin û ev kuştin û mirin û tank û top sekinîbane. Û em li vê derê dibêjin em ji Xwedê dixwazin serokatî zû azad bibe û silavên me jî weke jineke êzidî Em ji Çiyayê Şingalê, ji miletê Kurd î berxwedêr, miletê Kurd î bi şeref, miletê Kurd î bi namûs, miletê ka rabûyî ser xwe û canê xwe li ber axa xwe, li ber miletê xwe, li ber azadiya xwe de dide, em ji vir silavê xwe ji hemû ka re şînin, tekoşîna wan em pîroz dikin, tekoşîneka bi rastî em mezin e, ji hevsalî heta heftîsalî hemû ka me dî li Şêv bi roj nesekinî û sileh rakirin û gotin ku em pişta şervanê xwe ne, em li vir de silavê xwe jî jê re çînin û em dibêjin fikrê serokatî wê her bi ser keve. Fikrê serokatî fikrekî însanetî ye, fikrekî zanebû ye, fikrekî wekhevî ye, ev fikir wê bi ser keve û em ji Xwedê û Tawisî Meleke dixwazin ev zanebûn her ciyê xwe bigire. Û em ji Xwedê dixwazin Êzidî jî bi ser bikevin û fikrê serokatî jî bi ser bikeve û ev qezl û xwîn ji erdê rabe.